Devera Amêdiyê devera giştûkaliya û her sal hawlatiyên vê deverê girengî bi kertê giştûkalî de ye. Lê negirengîdan bi vî kertî ji layê layanên peywendîdar ve di niha de wek pêtivî hawlatî bi vî karîna rabin û daxwaza hawlatiyan ew e giringeka herî baş li vî kertî bihêt kirin. destpêkê ev bataliya vê xelkî û bêhorîkoriyê ye. Yê bêhorîkoriya bê desalat nîne ku ev cihêle mesela on ev felahel vo çemo vo ziraîya şûl ketin. Ne mesela horîkorî nohên bu kemyoy dermanekî filanekî on trektirekê on horîkoriyekê mesela horîkoriya felahî bête kirin ku felah şêb diristî şûlê xwe birêve bibet. Wekî em bînîn ku horîkoriya cûtiyar nahête kirin ji hikûmetê ve û cûtiyar gela zeviyê yanî demîne nake nakî dexil û danê cûtiyar bike têde xesaret ew berhemeyî çi naçîtin û horîkorî ji hikûmetê ve gireng e û bihête kirin bes em ê seht kenê horîkorî geleka kêm ew ji hikûmetê ve em hîvîdarîn ji hikûmetê ku horîkorî bû cûtiyara bihête kirin da cûtiyarî fişet berhemî biketin û yê berdewam bîste şûlê xwe. Beşeka zor ya derçûyên zanku peymangehan di niha da dibêkarin û diyar dikin eger piştevanî bihêt kirin dê ew karê çandinê ke. Valla piştevanî nîne bu cûtiyarî bi çi rengekî. Ev ne zevî xird beyarin. Yani şilayê dexlûdanî ve ev nahête kirin çend sala çîkî bi çi naçîtin. Felah diket û çi pê ve nahêt. Her wasa berûbûmê dî xezirawat û ev tişte yanî bacan etken, bacan reşkêvana hemî tişta çi naçîtin. Tîdnêtkeyn ev çend sala du sê saleke em tîdnêtkeyn tîtin jî her wasa ya erzana xwe kîlo bi deha paza jî naçît. Yani felah ev xesaret e. Vê hikûmet piştevaniyayî biketin da felah jî bişêtin jiyana xwe birêve betin. Bêdîdina cûtiyarên deverê digel neharîkariyên bû dihêne kirin zorbeya berhemê navxwe jî ji nav diçît. Dildar Arif Kursad News devera Amêdiyê.